Prensîpa bîstan, Motîvên paqij nîşan bidin. Dema ku hûn beşdarî xebata mizginiyê dibin, baldar bin ku ji nebaweran û hem jî ji wan ên ku bersîvekî destpêkê didin peyamê piştgiriya aborî bistînin. Ev prensîp bi rastî ji ser pêhatiyekê bi tevahî nenas di jiyana Pawlosê şandiyê de dema ku ew çû Korêntî derdikeve, heya ku hema hema dikene. Wan ji şandiyetiya wî ya ku Îsa Mesîh dabû wî dipirsin. Ji ber ku ew hat ba wan, mizgînî da wan û qebûl nekir ku tu piştgirî werbigire. Sedemek wî hebû ku red bike û mafê wî hebû ku piştgiriyê bide, lê wî ji ber sedemekî taybetî de ji vî mafî berda. Ew jî ew bû ku ew ji kesên nebawer ango van pûtperestan dilgiran bû, da ku mizgîniyê piştrast bike, belaş bû û ew qet hewl nedikir ku ji bo berjewendiya xwe ji wan bire bistîne. Wan ew rexnê kirin ji ber ku wî qebûl nekir ku ji wan pereyan bistîne. Em vegerin ser piştgiriya şexsî ya Pawlos. Gava ku ew hat Korêntî, me li ser wî di karên şandiyan de 18 de xwend. Ev başnayiya namaya ku wî nivîsiye. Namaya yekem a ji Korêntî re ye. Tiştê ku Lûqa nivîsîbû em dixwînin. Piştî van tiştan Pawlos ji Atînayê derket, hat Korêntî. Cihûyekî bi navê Akîlas ji nijada Ponîtî dî ku ji nû ve ji Îtalyayê hatibû û jîna Priskîla ji ber Klaudios, Klaudios împaratorêkî Romayî bû, dijminê Cihûyan bû. Çimkî Klaudios emir dabû hemû Cihûwan ku ji Romayê derkevin, ew neçar man ku birevin, lê çi bû? Îcar ew hat ba wan ji bo bazgirayîna wan bû, li ba wan ma. Û ji ber ku ew di kon de bûn, xebetî karê wan bû û her roja şemiyê kinîsê de dipeyivî û Cihû û Yewaniyan razî dikir. Bi gotinekî din, gava ku ew çû Korîntî, wî çendekî dît ku digot Cihûyan mîna wî ne. Bi vî awayî Akîlas û Pîrskîla bawerî anîn û bi Pawlos re çûn. Li Korêntî bi wî re xizmet kirin, bi wî re çûn Efesê û dema ku ew vegeriya Oreşelîmê, li Efesê man. Çîroka mayî. Di dawiyê de piştî ku zilm xilas bû, vegeriyan Romayî û li wê dêrê di mala xwe de dêrik ava kirin û ji gel re mizgînî dan. Em ji namaya Pawlos ji Romiyan re dizanin ku ew dîsa vegeriyan Romayê. Lê niha ew li Korêntî bûn. Pawlos ji wan re got, Ma ez dikarim bi we re bixebitim da ku ez mesrefên xwarin, vexwarin û jêl û bircên xwe bigirim, ji ber ku ez dixwazim tevî miletên di mizgîniya Mesîh de ji van pûtperestan re ji wan ku di bin bandora paganîzmê de mizgînî bidim. Ji ber vê yekê wî mizgîn belav kir û li jiwên xwe bi xebata xwe ya çer di çikeriyê digirt. Ev piçiya ku dema mezinbûna xwe dijihatî bû. Lê tiştê ku qewîmî ev e ku ew ji ber vê yekê ji hêla Korîntiyan re nemir va hatî rexnekirin. Di vê nameyê de ew di beşa neh ayeta yazdan de di wiha dibêjê, Eger me ji we re tiştên ruhanî çandine, gelo em ji wê tiştên bedenî bidiwrin? Ma wê baş be? Wî got ku ev ne mentiqî ye. Heger hinek din jî di ser we de hevparê desthilatdariyê bin û bi îhtîmalekî mezin behsa fîlozofên pûtperest dikir yên ku ji xizmetên xwe berdel digirtin û di berdela xizmetên xwe de mirovan îstîmar dikirin. Eger yên din di ser we de hevparê desthildatdariyê bin, ma em ne zêde ne, em rast in, em ji hêla Îsa ve têne şandin. Lê ma ev Desthihaltî bi kar neyaniye, lê em her tiştî radigirin da ku li ber mizgîniya Mesîh nebin asteng. Bi gotinekî din, Pawlos ewqas hesas bû ku wî dev ji yek ji mavên xwe berda da ku mizgîn azad be. Ev ne rizgarî bû li ser hesabê karên qenc, ne ji pereyên ku ji wan hatin standin. Belê ew diyariyeke belaş a Îsa ye. Ev tiştek ji Pawlos re girîng bû. Li vir ew di beşê de Ajotina baqij nîşan dike. Em carekî din berê xwe bidin prensîpa ku ji vê çîrokê derketiye. Dema ku Pawlos li Korintî karê mizgîniyê dikir, ev e. Ew hat civakekî pûtperest da ku mizgîniya mizgîniyê bi wan re bide zanîn û dema ku ew wiya dikin yanî dema ku em tev li karê mizgîniyê dibin divê em hev ji xwe hebin ku tu ji rêberan û hem ji yên ku ji wan re alîkariyê madî bistînin. Bi gotinekî din Pawlos mebesta wan ew qas pûtperest in ku ew nexwest ku ji wan re peyamekî xelet dişîne. Digel ku ew bawermend bûn lê negihîştî bûn û piştî ku wan bawer kir jî wan dikarîbû niyeta wî bi xeletî şirove bikin wekî ku wî ji wan re kiribû. Ev nayê wê watayê ku wergirtina perê ji bo belakirina mizgînê ne xelet e. Pêdiviyên me yên laşî hene ji bo xwarin û vexwarinê. Ev yek di xizmeta Pawlos a li Selanîkê diyar dibe. Piştî Filîpyayê û beriya ku herê Korintî, Pawlos çû Selanîkî. Çi qewimî ev e ku wî di beşa diduwan de ji Selanîkiyan re nivîsî û got, Birano bînin bîra xwe ku em mizgîniya Xwedê ji we re didin bihistin. Em bi şev û roj dixebitin da ku barê kesî negirin. Ew çawa ku li Korintî dixebitî, li Selanîkî jî dixebitî. Ew jî dibêje, Bi Xwedê hûn şahîd in ku em di nav wê yên bawermendan de çiqas pak, rast û bêqusûr bûn. Lê piştî ku ew bawermend mezin bûn çi qewîmî? Wan dest bi piştgirîkîna Pawlos kir, em bûne gomerd û bûne fêmdar. Xelkê Filîpyayê jî li Makedonyayê bûn, wî nameyekî ji wan re jî bo dêra ku di wî heman gera misyoneriyê ya duyemîn di ava kir nivîsî. Wî ev pey ji wan re got û hûn jî dizanin ey Filîpî ku di destpêka de mizgînê de dema ku ez Mekedonyaya derketim û Mekedonyayê de Filîpî berê û Sêlanîkî dihewîne. Piştî ku ew ji Mekedonyayê derketin, ew çû Axayayê ku Korintî lê ye. Ji ber vê yekê wî ev tişt got, Dema ku ez ji Mekdonyayê derketim, ji wê pê ve tu ji vîna bawerdewam bi min re nebû hevparê dan û standînê. Gava ku ew li Selanîkî bû, Filîpî gelek caran jê re pere dişand. Prensîp û gelê Selanîkê dema ku ew li Korintî bû, ji bo piştgiriya wî pir pere şandin. Ev bêguman misyon in. Dema ku em misyoneran dişînin çandekî pûtperest, em ji aliyê aborî ve piştgiriya wan dikin, ji ber ku ti rêyek wan nîne ku pêdiviyên xwe bi giştî da bidin. Heya ku ew çadirên mîna Pawlos û hinikan çêdikin. Li vir prensîpa wezîfê û piştgiriyê ev e, çimkî we li Selanîkî jî ji bo hewcedariya min carek û di caran Şand ba min. Ne ku ez diyarekî bixwazim, lê ji bo fêkiya ku li ser hesabê we were zêdekirin. Min ji peyva hesab ya ku li vir bi yewnanî hatî behskirin hez kir ji ber ku ew temam hesbkirinê ye. Xala li vir ev e ku her qurûş tê razandin, ez dikarim xizmet bikim ji ber ku hûn alîkariya min dikin ku ez berdewam bikim û hesabê we ya bangayê li bihustê qeyd bikim. Xwedê di hesabê bangê de qeyd dike ji bo her tiştî ku hûn ji bo pêkanîna mîsyona Xwedê me Cesûsa Mesîh dikin, pesnê ezmanî didin. Ev analojiyeke bedew e ku Pawlos li vir di ronahiyê vê rewşê de bi kar tîne. Yek ji sedemên ku Billy Graham ji hêla gelek kesan ve tê rêzgirtin ev e ku ew niha bi Mesîh re ye. Wî di kampanyayên Xwe yê misyoneriyê de qet alîkarî kom nekir, ew mirovên ku rastiyê dizanîbûn û bawermendên giştî bûn, hebûn ku ji berî destpêkirina van kampanyayan piştgirî dikirin. Ma ev rêbeza wî ya berhevkirina dirav bû, ji bo ku ew di ser asta gumanê de be, da ku mizgîniya mizgîn û karên mizgîniyê tehlîhev nekin û ji bo ku kes his nekin ku tenê xapandin an îstîmarkirin û ku ew ê li ser asta gumanê be. Bê guman em wek bawermendan berpirsyar in ku em piştgiriyê bidin wan, yên ku ji me re xizmet dikin. Bê guman Pawlos jî ji Galatiyan re nivîsî û got, Li yê ku peyvê hîn dibe bila di her tiştî de qenc de bi mamoste re parve bike. Ew li vir behsa tiştên madî dike. Gava ku kesek me hîn dike, berpirsyariya me wekî bawermend heye ku em bi gomerdî bin. Pawlos li ser vê yekê di namaya xwe ya pêşîn de ji gelê Tîmoteyo re got, Lêr hêspiyên ku baş hukûm dikin, layîq. Layiqî dujar hurmetê bin hesibandin. Hemû pir û şivan hêjayî rûmetê ne. Lê rûmeta dujarî di wataya pereyan de namûsayî vedibêje. Me zanîbû ku ev peyv tê watayê pereyan çimkî ew axiftina xwe wiha didomîne, bi taybetî yên ku di gotin û hinkirînê de dixebitin. Bi gotinekî din ew kes in ku hemû wextê xwe bi mizgîniya mizgîniyê û hinkirina peyva Xwedê derbas dikin. Hewcedariyan wan Yên madî yên wek xwarin, vexwarin, cil û bêrg û hewcedariyên zarokên xwe hene. Ev prensîbeke Încîlî ye. Bi rastî Pawlos gotinên Îsa anî ziman, lê Îsa ji heman gotinan bi kar anî. Çimkî nivîsara pîroz dibêje, Gayek û tengahiyê dide demiz nede û kar kir hêjayî heqe xwe ye. Ew li vir ne li ser piştgiriyê ne an dide, lê ew behsa prensîpa ku li vir hatiye ravkirin dike. Em vê prensîpê dubara dikin, dema ku mizginiyê dikişînê, tê wetaya mizginiya ji kesan re rizgarî kiriye. Û ev armanca me ye sereke ye. Divê hûn hay ji wergirtina piştgiriya aborî ji kafiran hebin. Û ev e ya ku Pawlos Li Korêntî kir ku ne bawar bûn û hem jî ji yên ku bersîva destpêkê didin peyamê, nemaza ku ew in negihiştî û ev ê ku mijar dikarê xelat were femkirin. Lê gava ku bawermend mezin dibin, çawa ku li Selanîkê û Filîpyayê qewîmî ew bi gomerdî dibin, gava ku Pawlos li Korêntî bû ji dêrên din yên ku bi rêberiya Mesîh kiribûn piştgirî digirt, da ku ew ji van mirovan re xizmet bike. Pirsa bilêz a ji bo raman û sêpanê rêyên din yên ku rêberên bawermend dikarin motîvên xwe yên pak nîşan bidin çi ne? Em bi tenê van gotinan dibêjin, jimar yek, xweşxapandinê dûr bixin, cudahî sade ne, lê divê em xwe ji xapandinê dûr bixin. Jimarê duduwa, her gav rastdar bin, her tim rast bê. Jimarê siya, ji hemû diyarîdeyên xirabiyê dûr bikefin. Pirsgirikek mezin hemê diyardeyên xirabiyê û ramana dawî evîna bê şert e.